Piştî şeşmehan Serokkomariya Tirkiye carekê din ji bo pêşêlîgirtina vîrusa koronayê bo du rojan biryara derketina qedexeya kolonan ragihand. Ev biryara ku ji bo heştê û yek bajarên Tirkiye hata ragandin wê heta pêncê serê sibaha roja duşembiye berdewam be. Ji bilî 4 milyon û nîv xebatkarên Stenbolê 11 milyon nîvê wê dê pabendî biryarê bin. Yên ku pabend nebin jî tên sizadan. Divan rojên qedexeyê de şaredariya bajarê mezin ya Stenbolê jî lez da xebatên xwe yên paqijiyê. Xebatkarê beşa paqijî şaredariya bajarê mezin ya Stenbolê Muharrem Damlıca diyar dike ew karê xwe yê rûtîn dikin. Lê heta welatî û civak xwe bi xwe bergiriyên xwe ranegirin, dewlet her rojî biryara qedexeyan ragîne wê tufê de wê nîm be. İşimizi yapıyoruz sonuçta burada yani. Em karê xwe dikin. Ji bo me ev roja qedexeyê ji rojên din ne cudatir e. Em kedekê didin û xizmeta gel dikin. Feydeya van qedexeyan heye. Hem em karê xwe baştir dikin û hem jî welatî xwe ji nexweşî diparêzin. Lê welatî divê ne li ser hişyariyên dewletê xwe bi xwe bîra tevdîran bibin û bergiriyên xwe ragirin. Heger civak pabendî pîvanên pêdiviyên tendurustiya jiyana xwe nebe, heta êvarê qedexe bên ragihandin jî wê tu feydeya wê nebe. Kendilerine dikkat etsinler. Li gorî pisporan di serdema vîrusa koronayê de paqijiya binerdîya kanalên Stenbolê jî giring e. Eger paqijî neyê kirin, mimkûn e nexweşîn li civakê bela bibin. Ji bo vê yekê jî tîma paqijiya kolektorê ya îskiya şaredariya mezin ya bajarê Stenbolê de roja qedexeya derketina kolanan de li ser kar bû. Operatorê kombînê yê wesayeta kolektorê Hesan Hüseyin Kılıçarslan dibêje karê wan gelekî birîsk e. Ji ber ku di kanalên ku firehiya wan 2 metr û nîve de gelek vîros hene. Ji bo ev vîros nava bajêr belav nebin, paqijê dikin. Dige tevdîrên befireh ku ragirtine. Bu hattın temizlik çalışmasını yapıyoruz 2 araçla. Em li du wesayîtan paqijiya bin erdî dikin ya qenalan. Hebûna biryara qedexeyê karê me asantir dike ku em nexweşî û vîrusa li bin erdê paqij bikin daxwe li welatiyan negire. Bi salan e ew qirêjiya ku di qenalên bin erdî de li ser hev kom bûne, em bi siha vê xebatê û nebûna trafîkê paqij dikin. Ya rastî ji bo me jî rîskeke mezin e, ji ber ku gelek vîrus hene di nava van qenalan de ku boriyên wê heta 2 metre û nîvan fire he. Lê em tevdîrên xwe radigirin û xebatên xwe wisa berdewam dikin. Pêşîş bo kesên temenê wan di ser 65 salî de ye û ciwanên ji 20 salî biçûktir di meha sermawazê de biryara qedexeya derketina kolanan hatibû ragirtin. Birya vê biryarê zêdetirê 34 milyon welatî ji kolanan hatibûn vekşandin. Lê ji ber ku hejmara pêketiyên vîrusa koronayê her zêde bûn û pêşîl ber nehate girtin, hikûmeta Tirkiye çarçoveya biryaran berfirehtir kir. û heta fermaneke duyemîn nava hefteyê ji nehê êvarî heta serê sibihê saet 5 û sad ji bo du rojên dawiya heftiyê biryara qedexeya kolanan ragihand. Ji bo vê jî li her xalên bajêr hêzên asayişê kontrolê dikin da welatî pabendî biryara qedexeyê bin. Azat Altun, Kurdistan 24, İstanbul,